Bismillahirrahmanirrahim. Evan partiyên siyasî, evan dewletê ku bingeha wa li ser layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmiyê ye. Hemû rêxistin û partî û dewlet ê ku bi qanûnê beşerî xwe bi rêveber dikin, miletê xwe rêveber dikin, qet'iyen we qet'iyen musade nakin ku tu wan rexne bikî. Hela heqaret ji xwe ji binî ji binî jî qebûl nakin. Ku tu wan rexne jî bikî, heyra bê filan xetaya te heye. Te xayîn îlan dikin. Dibê tu xayîn î. Dibê tu neyar î. Dibê xwe firoş in. Ji xwe ev kurmancê me, ev partiya ku dawa dibê ez ya Kurd û Kurdistanî me û dawa goya mafê Kurda dikim, ji xwe ku tu behsa wê bikî, hema xeta ke wê tu bêjî. Ji xwe bi derbê de dibê tu xayîn î, dibê tu xwe firoş î, dibê tu mît î, tu ajan î, meqernecî. Dûvik û nava babet ke. Yaw tu jî însanekî weke min î. Ez jî însan im, tu jî însan î. Çima yanî heqê min îne ez te rexne bikim? Çima tu û hemû partiyê siyasî hûn dînê Allah Teala hûn rexne dikin? Lê çima em we rexne nekin? Heta hûn heqaretê li dînê Îslamê dikin. Dînê Allah Teala heqaretê dikin. Hûn dibêjin heq û mafeyê me ye em dînê Allah Teala heqaret bikin. Lê qet'iyen we qet'î nê ku behsa me bike ew xayîn e. Yanî kurdîtiyê li ser xwe tapo dikin. Dikine tekelê xwe de dibêjin me pê bibila ti kesî dî behsa kurdîtiyê nekî. Go bikin ew xayîn e. Yan me rexne bikin ew xayîn in. Ya wê got sual jê nayê kirin Allah Teala ye. Suretê Enbiya ayet 23 dibê la yus'elu amma yef'elu lê wehum yus'elun. Allah Teala sual jê nayê kirin ji tişta ku dike. Allah Teala çi bike, çi helal bike, çi haram bike, çi emr û fermana bike, çi qanûn û nîzama dênê ji kirinê wî sual nayê kirin. Tu nikarî îtîrazê bikî. Tu îtîrazê bikê tu bûyî çi? Tu bûyî kafir. Lê wehum yus'elûn, însanî win ne sual kirin. Yanî Allah Teala wê sualê ji me bike, çima hûn filan tiştî dikin, çima hûn nakin? Çima we îtaata min kir, çima we îtaata min nekir? Wê Allah Teala sualê ji me bike, lê em nikarin sualê ji Allah Teala bikin. Hûn xwe dikine şûna Allah Teala de. Ya kaînat ya Allah Teala ye ji heqê wî ya. Wî me xuliqandiye, wî ev dar û taam û fêkî ji me re xuliqandina. Roj û heyv û oksîjen, av. Ji me re xuliqandiye, wî em çêkirine. Ji heqê wî ye ku suala ji me bike. Lê ji heqê me nîne ku em suala ji dînê Allah Teala bikin. Wadê ku em sualekê ji we dikin, em we rexne dikin, hûn xayîn îlan dikin. Hûn dibe xayîn e xwe firoş e. Ê Allah Teala jî dibê ê ku min rexne bike, heqaret bike, îtîrazê bike ew jî kafir e. Kesê ku dînê Allah Teala qebûl neke, îtîraz bike, rexne bike, çima hal wê, çima bi helal e, çima bi heram e, ew însan jî cem Allah Teala dibê kafir. Çima hûn xayîn îlan dikin? Ew jî însanekî weke we ye, qey mecbûr e weke we bifikirê. Çima hûn xwe na hûn li xwe qebûl nakin ku hûn mecbûr in weke Allah Teala bifikirin, weke ku Allah Teala xwestî. Lê hûn dibê mecbûr in însan weke me bifikirin. Ne mecbûr e weke te bifikirê. Di vê kaînatê de yê ku sual jê nayê kirin Allah e, Rabbê alemê ye. Xwediyê kaînatê ye. Tê qîmata ev e, nayê qîmata ji erda Allah Teala karibê derkeve derkeve, ji bin ezmanê wî derkeve. Ava wî nebe xwe, oksîjena wî nede nestêne. Gurçik û kezeb û roviyê ku dane te, ziman û dev û lingê daye te wa bavêje û dînê Allah Teala qebûl jî neke. Hay tu karibê. Ê piştî ku tu mecbûrê, mehkûmê nimetê Allah Teala yî, ê nexwe tu mecbûrî qanûna wî jî. Heke tu qanûna wî qebûl neke, tu îtîraz bike, tu jî tu dibê kafir roja qiyametê cihê te cehnemê ye. Fehmû. Me di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Alemin ku Rabbê alemê ye.